Em ê berê xwe bidin Stenbolê. Nûçegiyanê me Erol Başak li hember me ye, li pêşber me ye. Erol, siba te bi xêr, roj baş. Tevî roja sisêyan e îro di operasyona rizgarkirin û azadkirina Musulê de tu yê çi bibêjî? Kerem ke. Operasyona li Musulê dest pê kir ji bo ku Musul ji DAIŞ'ê bê paqijkirin. Lê piştî vê operasyonê niha tirsek jî heye ku şerekî mezhebî derkeve. Ji ber çi dê şer derkeve? Şerekî çawa ye? Talîkeya wê di alema Îslamê de çawa ye? Em ê bi alimekî re biaxivin. Li cem min Serokê Şaxa Tirkiyê ya Yekîtiya Alimên Misilmanan li dinyayê heye Birêz Abdulvehab Ekîncî mêvanê min e. Mamoste Seyda hûn bi xêr hatin weşana me. Xwedê ji te razî bî înşallah. Xwedê Teala vê weşana hanê bike sebeb bo xatirê xêr û aşîtiya temamê Mislimana, temamê însana. Seyda niha li Musulê bi beşdariya 36 welatan operasyoneke ji bo ku Musul ji destê DAIŞ'ê bê standin, bê paqijkirin. Lê her wiha tiştekî, tirsekî jî heye ku şerekî mezhebî derkeve. Ji ber çi sedem çi ye, ji ber çi şerekî mezhebî tirsa wî çêbûye niha em çi dikarin bêjin? Yanî tebî bo xatirê ku yanî em cewaba vê bidin lazim e em bizanibin beriya aniha bi du sala teqrîben Musul Amerîka bi emrê Amerîka yanî hikûmeta merkezî yê Iraqê teslîmî DAIŞ kir. Di hundirê rojekî de bi hezara û ordiya yanî ku di hundirê Mûsilê de bû yanî rabû dest dev ji Mûsilê berda û teslîmî DAIŞ kir. Ev hebû xwe pîlan û hîlakî bû. Îro em dizanin ku li ser alema Îslamî, li ser vî mentîqa me yanî pîlanekî hîlakî heyî dixwazin ku perçe bikin. Dixwazin ku Iraqê perçe bikin, dixwazin ku Sûriya perçe bikin, bikin çend heb dewleta û esas hedefekî ji hedefa wan jî ku Tirkiye jî perçe bikin. Bo xatirê ku yanî ev perçebûna hanê, ev tevlihevî û ev teşetuta hanê ku çê bibe, yanî hinek tiştî hene wana dixwazine îstîmal bikin. Yek ji wan jî çi yê? Ev xistina şer di nabêna yanî sunniya de, di nabêna şîiya de yanî şerê mezhebî çê bibe. Ha hem şer hem şerê mezhebî hem şerê yanî Di nabêna mesela em bêjin kî ereb û tirka di nabêna tirk û kurda de yanî tevlihevî wexta ku çiqasî bikim o qeder yanî armanc û hedefa xwe daha pirtir dikarin tehequq bikim. Yanî hedefa Amerîka ev e, hedefa yanî Ewropa ev e we viya qulanmîş dikin. Dînê me yê Îslamê de dînê me li qarşî tevlihevî li qarşî jihevketinê ye. Yanî Rast e. Yanî mezheb feqlî feqlî mezheb hene. Yanî mezhebî hene heq in weke mesela ku em dibêjin ehlû sunnet mezhebî hene em bêjin kî wan mezhebê hene ne rast e. Xelet e. Lê belê yanî ev nerastî û ev yanî xwarîtiya hanê lazim e ne bi sebebê şerekî di nabêna wan de çunkî îro daha pirtir îhtîyaciya me heye bi bal yekîtiyê ve bi bal yekîtiya tirka û kurda de bi bal yekîtiya temamê însanê muslimanê ku feqlî feqlî Mezhebê wan hene. Yanî ev ya bi xwe yanî oyunekî, pîlanekî ye. Îsal teqrîben yanî nêzî sîh salî ye li ser vê pîlana hanê disekinin û em Musliman olarak em li qarşî vê hîle û li qarşî vê tuzayê ne. Lazim e ev şerê hanê çênebe. Lê belê hinek însan, hinek kesimekî dibe sebeb, dibe alet ji bo xatirê vî ya. Maalesef Îran. We yanî mezhebê em bêjin ku şîî yanî bûyî alet bo xatirê ev şerê hanê çê bi. Yanî em bize dikin hundirê Iraqê de ev dewleta merkezî ku em dibêjin Ibadî we yanî ê Ira ê ê Bexdadê yanî daîma tehde û zulmê li sunniya dikin yanî bi navê taîfiyetê. Hinek da hinek ew çê çêkirin hinek xurûmî ku ciwan dibêjin da Yanî milîşiyat, milîşiyatê yanî şe'bî ku jê dibêjin, yanî vana di li Fellûce û di hinek bajarê din de gelekî texrîbat û zilmî yanî taîfî hatine kirin li ser ehlê sunnet, li ser mislimanê sunnî li wê derê û ana heqîqeten tehlîkekî gelekî mezin heye ku li Mûsilê vî tiştê hanê çêbibe. Yanî ê ku ana mudaxale dikin. Yanî mudaxale dikin bo xatirê ku Mûsilê ji DAIŞ'ê ew bikin. Yanî hedefa wan ne DAIŞ e. Yanî hedefa wan eger DAIŞ bûna bawer bike yanî DAIŞ ne mimkun e ku yanî vî îşê hanê bikane. Çunke ew quweta hanê bi DAIŞ. DAIŞ'ê tune ye. Ew DAIŞ dan derxistina ortê. Yanî hedefa wan bi vêya çi ye? Hem navê Mislimanan xerab bikin, hem eynî zeman de yanî gelek însan bê xapandin bo xatirê ku bibine dehiye ji bo xatirê vê ew kehanê û ev ya jî bigihîne wesîle bo xatirê çi? Bo xatirê ku şerekî di navbêna Sunîya û navbêna Şiîya dibête kirin û em mêze dikin asas yanî wan dewletê tehalûf ke em dibêjin yanî Îran jî bi wan di vê nuqteyê hanê de di vê meseleyê de ne temamê mesela de ew jî wek hawê ku bi wan re îtîfaqekî bi çunkî li mesleheta mezhebî mêze dike. Lazim li ser me mislumana, lazim li ser me temama em xwe ji vî şerê hanê dûr bikin. Yanî şerê mezhebî em dûr bikin. Çunkî Xwedayê me dibêje, We'tesimu biheblillahi cemî'en we la teferreqû. Yanî Xwedê Teala di ayetekê din dibêje, We la tenaze'û fetefşelû we tezhebe rîhukum. Bi hevdu munaze'ê nekin, bi hevdu munaqeşê nekin, wexta ku hûn ji hev kevin, quweta we wê ji hevdu bikeve we yanî emperyalîzma dinyayê dizanin ku quwet di yekîtiyê de ye, yanî bo xatirê ku yekîtiya muslimana xera bike, radibe ev efkarê mezhebî û efkarê irqî. Yanî ne mesûkî aniha du heb tehlîke hene. Tehlîka kî jî yanî ku tirk û kurda we ya xud ereb û kurda bi hev xînin û tehlîka kî jî ew e ku sunnî û şîîya bi hevdu xînin we ji bo xatirê we jî gelek heb pîlan û hîle jî didine kirin. Lê belê yanî di vê nuqtê de ê ku dibe alet Rastiya Xwedê sunnî nînin. Yanî çunkî ehlê sunnet ji roja ewil de heta îro tim li qaşî vê Ji hevketin û bi hevketin û ev şerê mezhebî li qaşî disekinî ye. Lê belê taîfê din yanî grûbê din ne yazixkî yanî dibine alet we wek hawê ku ji xwe re firset dibînin. Yanî Iraq anaha yanî di Iraqê de tehlîka yanî cihê sunniya degîş dikin cihê şîiya şîî tînin şûna sunniya û elhasil tevlhevêkî gelekî ew heye. Û ev tehlîka hanê jî yanî gelçek din tehlîkakî gelekî mezin heye. Yanî wexta ku ji DAIŞ rast e yanî DAIŞ yanî urgutekî bi navê îslamî eleqa bi navê îslamê teror ekstremîst dike. Zulmê dike yanî zulmê li sunniya jî dike, li mislimana dike, li miletê wir dike. Dixwazî ba sunnî bi dixwazî ba şîî be. Lê belê ê ku vê DAIŞa hanê avêta ortê, ê ku vê quwetê da wan, ê ku îro dixwbêjin ki em ê rabin vira, Yanî em ê vî mantîqa hanê em ê ji DAIŞ'ê xelas bikin. Wexta ku te bixwastana roja ewil te karîbû nehiştana ku DAIŞ tekeve vê derê. Dondê li rojekî di maqûl e ku meriv rabe hezar heb însan bi deh hezara li qarşî deh hezara xalib bibe. Yanî hezar heb însan têke hundirê bajarekî tanq û topê temamê odiyê bi hevdû re wek awê ku anlaşmalî ew derkeve ev têke şûnê. Van tev di pîlanên lazim e li qarşî van pîlanê hanê em şiyar bin û em nebine aleş bo xatirê şerê mezhebî. Eyer şerê mezhebî çêbibe tehlîka îro ku heye ew ê qat qat zêde bibe. Îran jî lazim e di vê nuqteyê de gelekî yanî hesas be û lazim e hikûmeta Iraqê jî di vê nuqteyê de gelekî hesas be. Lê belê hikûmeta Iraqê ê merkezî vê qodiya hanê îstiqlal dike. Yanî we di vê nuqteyê de wek kayê ku ji xwe firset dibîne da ku Iraq têxe bike taîfê. Seyda niha talûke jî ev e em dikarin bêjin niha li Iraqê ji xwe gengişiyekê ji ber mezhebî heye. Li Sûriyê jî wisa dixuyê rejîm Nusayrî ye nêzî Şîî ye em dikarin bêjin. Ê ku di muhalefetê de ne jî Sunnî ne. Dîsa li Yemenê jî rêvebirî Sunnî ye ê ku serî hildidin Hûsî jî Nêzî şêyiyan in. Îran piştgiriya wan dike. Ji xwe şerekî bi awayî dest pê kiriye em dikarin bêjin. Lê 400 sal berê li Ewropayê jî şerekî wisa hebû. Nava protestan û katolîkan de hebû. 30 sal devam kir milyonek însan mirin. Gelo talûkeya vê şerê mezhebiya nav misilmanan de çawa ye? Bi dirêj bibe, belav bibe, talûkeya vî mezinahiya vî çi ye? Tabii tehlûkeyê gelekî heye. Yanî en tehlûka mezin yanî ku şer têkeve nabêna yanî mezheba de. Yanî wek hawê ku we kerem kir yanî Ewropa bi mîlyona însan hatine kuştin. Yanî bo xatirê yanî şerê mezhebî. Van Ewropayê ku yanî beriya anaha em bêjin bi sedsalî, Ev eziyet û ev musîbeta hanê kişandin, yanî bi şerê mezhebî, îro dixwazin ku eynî tiştî têxin alama îslamê û ev oyînekî, pîlanekî ye. Yanî ev tiştê ku îro çêdibe, ev pîlana wî ji ewil de hatiye kirin. Çunkî hedefekî ji hedefa wan ew e ku Orta Doğu alama îslamî perçe bike. Piştî dewleta Osmanî ya, dewletê ku çêkirine, esas ew dewletê ku hatine çêkirin, di wan dewleta de, Yanî ev nuqtê ku bibe sebebê yanî şer û û qewxa di nabeyna millet de hiştin e. Yanî hem milliyetçilik olarak em bêjin rabûn tesîs kirin ırkçılık em dibêjin yanî di vê alemê de hem aynı zamanda yanî taîfiyet alt yapıya wê yanî hazir kirin. We esas piştî dewrima Îranê yanî em dikarin bibêjin kî yanî di wir de jî rê vekirin. Yanî çunkî van van yanî dijminê însaniyetê, dijminê mislumana dizanin ku wexta tiştekî dike li 30 sal, 50 sal, 100 sal pêşiya xwe mêze dike. Ev olayê ku îro em jê ditirsin yanî ne nuh e. Ne nuh e. Büyük Orta Doğu Projesi ku dibêjin hedefa wan perşekirina van van dewleta ye. Lê belê En tehlîka mezin ku ev taîfiyet û mezhebçilik têxin navêna muslumana wan hevxînin û ev ya bi dehsala bi sedsala Xwedê muhafeze bike yanî dikare dewam bike. Lê belê mana wê ne ku ê dewam bike. Çunkî hîne baweriya me heye ku ev hîle û pîlanê wan Xwedê Teala ew ê ser serê wan bigerîne dîsa jî ew ê muwefeq nebin. Lê belê wexta ku em li van olayê mize dikin heqîqeten olayî olayekî gelekî tehlîkelî ye. Lazim e ehlê siyasetê di vê noqteyê de gelekî şiyar bin. Lazim e Îran yanî hişê xwe bitêxe serê xwe. Lazim e Abadî û hikûmeta Iraqê jî hişê xwe têxe serê xwe. Lazim e bizanibin kî wexta ku ev şerê hanê kûr bibe ne ew rehet dibe ne êdin rehet dibe. Yanî ne sunnî li wê derê de ew ê wexta ku qetlîama sunnîya bikin ew qetlîama hanê eynî zeman de ê bi qetlîama wan. Çunkî yanî em di memleketekî de ne, em di mentîqakê de ne, em di gundekî de ne, em di bajarekî de ne, lazim e me re ew neke we li gora dînê îslamê jî ji xwe heram e. Yanî me re misilmana bikuje heram e, me re rabe yanî terorê estremîst bike heram e, me re bi navê bi navê çi dibe bera be, dixwazî bera bi navê mezhebî be, dixwazî bera bi navê irqî be, dixwazî bera bi çi navî dibe bera bibe, yanî kuştina însana di dînê îslamê de heram e, yekîtiya misilmana jî Ferz e, wacib e ve lazim e îro em li ser yekîtiyê bisekin. Hem alimê dinyayê olarak em li ser yekîtiyê em disekinin, hem lazim e yanî siyasetçiyê Muslumana jî li ser yekîtiyê bisekinin, ev ev pîlan û tuzaxa wan jî yanî xera bikin. Lê belê yanî em gelekî xemgîn in ku şîî firset ji xwe re vedikine firset. Ema nizanin ku ev firseta hanê ey bibe sebebê yanê tehlîkakî ku ew jî di hundirê vê tehlîkeyê de weke Muslimanê din a ew ê jî wan da bibin. Yanê ey me çariya me, nîdaa me ji wan re ew e. Yanê di vê noqteyê de gelekî hişyar bin. Nebî nebî tiştê ku we berê kirî hûn dîsa bikin. Lazim e yanê şerê taîfiyetê hûn jê xwe jê dûr bikin. Yê li ser yekîtiya Iraqê, li ser yekîtiya Sûriye bi temamê etyafê xwe, bi temamê mezahibê xwe hûn bisekinin. Nehêlin ku memleket ji hevdû perçe bibe û şerê taîfî çêbibe. Çêbibe tev di bi hev re ew ê yanê tehlîkakî mezin am ji temama re. Birêz Abdullah Ekincî ez gelek spas dikim ji bo beşdariya we. Ez jî gelek spas dikim bo xatirê we. Xwedê Teala yanê me muhafeze bike, temamê Mislimanan muhafeze bike ji vî hîle, ji vî tuzaxa hanê. Biratiya temamê Mislimanan bike yek, Tirk û Kurd û Ereb û Şîî û Sunnî yanê weka bira bi hevdû yaşamiş bibin. Her kes li gora fikra xwe, her kes fikra wî li gora wî ye. Lê belê em nebine ale bo xatirê yanê bi hevketin û ji hevketin û ev şerê taîfiyetê. Belê wekî ku me bi Seyda Abdulvahap Ekincî re axivîn jî li Rojhilata Navîn sedema herî mezin a şerê şer û pevçûnên li vê herêmê bi taybetî jî em dikarin bînin ku şerê gengeşiya mezhebiyan e hem li Iraqê hem li Sûriyê hem jî li Yemenê mixabin em vê yekê dibînin. Hêvî ew e ku ev plan neçe serî û çareserî jî wekî ku Seyda jî dibêje yekîtiya me ye ji bo wê jî barekî mezin dikeve ser milê aliman û siyasetmederan.